Ev 6 sala ku jêrê Serokê Berê Baroya Amedê Tahir Elçî nehatiye dîtin. Partiya Demokratîk Gelan HDP roja sêşemê pêşniyarnameyek bo lêkolînkirina vê bûyerê pêşkêşî parlamentoya Tirkiyeyê kir. Lê bi dengên parlamenterên AKP û MHP hat redkirin. Bu cinayete dair iddianame Tahir Elçi'nin öldürülmesi. Doza ve kuştine 20 Adara 2020'dan piştî kuştina Tahir Elçî bi 4 sal û nîv hat qabul kirin. Dema 111 rojan li cihê bûyerê lêkolîn nehat kirin. Bo veyekê jî hevsengiya delîlan têk çûye û hinek delîl jî ji nav çûne. Li gel ku li gor şahîdên bûyerê û dîmelên kamerayên çavderî polîsên ku li cihê bûyerê çek bi karanînê diyar bûn, piştî çend meh derbas bûn, îfadeya wan hat wergirtin. Parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkulu, rayedarên datweriyê bi parastina ku jêrên Tahir Elçî tohmetbar kir û li parlamentoyê ji parlamenterên AKP re got ku jêrên rastexîniyên Tahir Elçî hûnin. Londra'daki bir merkez bir rapor hazırladı. O rapordan sonra Navendekê li vir raportek amade kir. Piştî vê raportê neçarman piştî 3 sal û nîv ev doz hat vekirin. Di yekemîn rûniştina dadgehê de mafê axaftinê bû hevjînawî Türkan Elçî nehat dayîn. Serokê dadgehê got destpêkê em dê li tohmetbaran guhdar bikin û rê neda ku xwediyên dozê biaxivin. Ev di kîjan usûlê de heye. Eger li dadgeha Amedê di rûniştina doza kuştina Serokê Baroya Amedê de Serokê dadgehê Hewqasî bêperwa be, li cihê din dê çawa be. Dê çi bibe hevalên hêja. Binêrin ez dibêjim ku jêrên Tahir Elçî hûnin. Tahir Elçi'nin faili sizlersiniz. Şöyle bir tweet atmıştı. Bunu bütün aziz Parlamenterê AK Partiye Ali Özkaya bersiva rexneyan da û PKK bi kuştina Tahir Elçî tohmetbar kir. û pirsî ka çima dema Tahir Elçî hat kuştin ti parlamenterên HDP li cihê bûyerê nebûn. bugün bu önergeyi verenlerin niye birisi tek kelime çıkıp Îro ev kesên ku pêşniyazname pêşkêş kirine çima yek dernakevin û nabêjin ey rêxistina terorîst PKK çima hin gulleyan berdidin xelkê û mirovan nikarin bêjin ji ber dîlê wan in binêrin dîsa dengê wan hat min negot HDP min got PKK hin çima daaxivin hin çima daaxivin. niye konuşuyorsunuz? Niye konuşuyorsunuz? Yekemîn rûniştina dadgehê li ser dosya Tahir Elçî piştî nêzîkî 5 sal di ser kuştina wî re derbas bûn, 21 Jotma 2020 li dehemîn dadgeha cezayê girana Amedê hat dîtin. Di vê dosyayê de ku çaremîn rûniştin dê 12 çila 2022 bêkirin, 4 tohmetbar tên dadgeh kirin ku 3 ji wan polîs in.